Xelk vegeriyaye Sinûn û gund û komelgehên wê. Ev e gotinên rêveberê nahiya Sinûn in. Her wesa behs li hebûna xizmetguzariya jî diket li devera xwe. Ev ez bêjim îhtîmala nêzîngî hezar xêzanî nihankê zêde bûbê li devera nahiya Sinûnê û gundê li derdorê wê. Çê malê xwe birîn çiyayê Şingalê daxilî çiya de çê anîn van komelgeha derdorê Sinûnê bi taybet yanî senterê nahiyê zêde bûne. Dayra me ya kehreb bi taybetî yanî şoxlikî gelekî baş dike û gelek mandî dibin. Piştî geryaneka zor me xêzanek dît li komalgeha Dugirê. Lê ew xêzane carê du beş e. Beşek li kempê Zaxoye û ewên vegeriyayê jî dibêjin, egerê nehatina malbata me bi giştî nebûna xizmetguzariyan e. Heger medrese li vê derê hebe, min xwe nedikire du mal. Her dê mal hemûyê aîlet hemiyê ne vê derê. Min ê piçûkê xwe hiştîn dê û bavê min li wê derê ne. Min ê li ber medresê li wê derê hiştîn û min yê dî hatîne vê derê. Yanî du malî gelek bi zehmet e. Bes pam çi bikin. Bes elhemdulillah eman e, istiqrar e. Yanî bes xedemat bo me divên. Çi dî bo me navê. Ne mesref e, ne tiştek e, ne halek e. Li Sinûnê zêdetir genc têne dîtin. Ew gence jî yê bêxêzan in. Dîsa ew jî egerê bi tenyabûna xwe ji bo nebûna xizmetguzariya vedigerîn. Bi Xwedê piştî Şingal kontrol kirîn ez dibêjim nisbeke deîf vegeriyaye nikarin vegerîn. Ê ne medrese ê ne kehreba. Bi Xwedê kehreba hemû xelkê yanî 24 saeta saetekê tê. Kehreb ez dibêjim heta mesûlan weld û tiştê wan heyne. Ew guh nadinê hebê nebê wetenî ew guh nadinê. Ji aliyê Êmnahiyê ve dûriya di navbera DAIŞ û Sinûnê bi dehan kîlometrin li her çar aliyên wê de. Lê dîsan weke pêwîst xelk nevegeriya li ser cihê xwe ke li rewşa normal a Sinûnê de jimara akinciyê wê 138,000 kes bûn. Piştî kontrolkirina Şingalê Êmnahî li Sinûnê û gund û komalgehê wê zêdetir lê hatiye. Xelk benda wê çendê bû vegerît. Lê wek ku dibêjin, vegeriyana wa jî li hemberî hebûna xizmetguzarî û fermangehê di mîrî ye. Karwan Elî Rûdaw, Sinûn.